Dinya tariye û derewiye bawerî nemaye dinya nahêle çavê xwe veke di dinya berde ew dinya pîçe nav guna diçe çavê xwe veke tu dinya berde ew dinya pîçe nav guna diçe. İsa hat ser dinê ji bo min û te İsa çû ser xaçê ji bo gunê me Xwîna xaret İsa ji bo gunê me Merin jî mexlûb kir ji bo min û te Xwîna xaret İsa ji bo gunê me Mirin jî mexlûb kir ji bo min û te. İsa Mesîh dibêje Layê min, keça min, were bal min, ez im rêya rastî, ez im xilaskar, were bal min. Te tu zû were, ev hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. Te tu zû were, ev hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. De tu zû were, ev hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. De tu zû were, ev hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. Bila tenê navê ya pîroz û bilind be nava emrê me de xwişk û birano. Em ji Xwedê razî ne bona evê mecalê wekî dîsa ji Xwedê mecal hazir kir wekî em pê navê ya vira tov bin. Şikir be navê wî re. Em şane ne mîro vira tov bûne. Rastî jî em meyne bextewar in. Cimateke bextewar in, cimateke teze. Wekî Xwedê pê xûna kurê xwe em giş kirî. Qîmetê qîmet tene wekî yek bikaribe me bikire. Ji xûna Îsa bihatir îda qîmetekî başqe tene xwişk û birano. Em bine hesabê xwe de Îsa xaxa kurê Xwedê bû hat ser dinê, bû merev çawa ez û tu ne. Bona me rê vekir. Bona me emrê xwe da û rê nîşanê me kir. Wekî xelasbûn tenê pê Îsa Mesîh e. Bira navê wî pîroz be, navê wî mezin be nava emrê me de. Şikir be navê wî re. Ez ê zebûrekî bixwînim û em ê dilê xwe hazir kin. Em ê hemû nêt û fikrê xwe, dilê xwe em ê hazir kin wekî em xeberayê bibên. Ez ji hemû tiştê dinyayê em xwe azad kin xwişk û birano. Wekî kitêbê we hene, Zebûra 94 em ê vekin bixwînin. Ya Xudan, Xwedê heyfildanê. Şeqa te biq vede, Xwedê heyfildanê. Rabe hakimê dinyayê, bela baba xwe bidê. Nepakê heta kengê, Xudano, heta kengê wê nepakê firnaq bin. Ev gotinêk ji xwe mestir dibêjin, hemûyêt ku bêolîtiyê dikin kubar dibin. Xudan evana cimata te dihincêrîne û warê te diçerçirîne. Ew jinebî û xerîba dikujin, sêwiya jî qir dikin û dibêjin, Xuda nabîne, Xudayê Aqûb nezan e. Yê nepak ça dişmîş dibin, xwişk û birano. Çaxê xerabiyê nerastiyê dikin, ewna wisa dişmîş dibin, divê Xwedê tiştekî nabîne. Xwedê haş me tene haş kirinêt me. Lê şikir Xwedê re em zanin wekî çavê Xwedê ser hemû meriva ye û haş emrê wan û kirinêt wan me heye. Bila navê pîroz be. Bizanbin gelî bêfehmêt meriva, gelî bêhişa, kengê hûn ê fehm bikin? Gelo yê guh çêkiriye nabê û yê awaz daye çav nabîne? Yê awaz daye çav nabîne? Ku ji Xwedê wekî xaxa çêkiriye, xaxa meriv xuliqandiye, ew xaxa jî dibê û divîne û hemû tiştî jî zane. Yan yê mileta şîret dike, yê zanistiniyê dide meriva, wan hilnayê. Xudan fikrêd meriva zane ku ew pûç in. Xazî li wî bendayî Xudan xwe şîret dikî û qanûna xwe li wan li wî hîn dikî. Bira navê Xwedê pîroz be, xwişk û birano. Wekî rejorê oxirmê giran wan xilas kî, heta ku bona nepaka çavê vedanê. Çimkî Xudan cimata xwe ji ber xwe navêje û destê xwe ji warê xwe nakişîne. Lê belê Heqî pişta rasta bigire, hemûyê dilê rast wê li pey herin. Kê bona min li ber xiraba rabe? Kê bona min miqabilî wan bisene yê ku bêwilkê dikin? Heger Xwedan piştovanê min nîbiya, hindik mabû nefsa min diyarê ker û lala de bima. Hema min got, Nigê min dişmitin, huba te te ya a min Xwedan ez qedîm kirim. Tema derd û kulê dilê min de zêde dibin. Baristaniyê te nefsa min şa dikin. Tu heleqetiya hakimêt nerast tevî te heye. Kîjan ku neheqî dikine heqî. Miqabilî nefs nefsa yê rast kom dibin û xûna bêsûc sûcdar dikin. Lê belê Xudan bûye kela min, Xwedê min, esasê stergeha min. Ew ê neheqiyêt wan bîne serê wan û bona neheqiyêt wan qira wan bîne. Xudan Xwedêyê me yê qira wan bîne. Şikir Xwedê re xwişk û birano. Bila navê Xwedê pîroz be. Me ji xebera Xwedê xwend, wekî Xwedê timê tevî cimata xwe ye û tu car cimata xwe nahêle. Bila navê pîroz be. Ku em bizanbin jî wekî çavê Xwedê timê ser me ye, haş kirinêt me, haş dilê me, haş fikrê me heye. Me re lazim e wekî em ber Xwedê rast bijîn. Çimkî Xwedê vê wê em ê bona hemû tiştê ber Xwedê bisenin û cawa xwe bidin. Bira navê pîroz be xwişk û birano. Ez dixwazim em dua bikin, gazî navê Îsa kin, wekî ev ê civatê rêyê Xwedê bide derbaskirinê dilê me her yekê jî keve. Wekî xeber dilê yekê jî dikeve, jê re nek çetin e, şikirê bide Xwedê da wekî Xwedê îro tevî dilê te xeber dide. Bira navê pîroz be, wekî we re ne çetin e li ser çokê xwe tabin û pesnê navê wî bidin û şikirê bine navê wî da. Amîn. Şikir be te re Xwedanê erd û ezmên. Halêlûya te re Kurê Xwedê jorin. Em gazî navê te dikin, pesn û şikir didin navê te. Tu tenê xayî me, tu tenê me xay dikî ser vê dinê, ew xebera te ye wekî me xay dike. Ew rehê pîroz e wekî te şanda ser vê dinê, ew e rêjberiyê me dike, ew destdartiyê me me dike, me hîn dike. Bira navê te pîroz be, bira navê te mezin be nava emrê me de Xwedanê me şîrin. Tu me jî razî ke Xwedan, wekî em timê Xwedan xebera te bigerin bavo can. Timê em bigerin Xwedan ku derê wekî tu yî em jî wira bin bavo can. Bira navê te pîroz be. Em ji te razî ne bavo can. Bona dayîna te Xwedanê me şîrin. Em ji te razî ne Xwedanê me şîrin wekî te bi sirra xilasbûnê ber me vekiriye. Em naga zanê Xwedanê me şîrin wekî heye rê wekî dive ber bi xilasbûna rehê însên. Bira navê te pîroz be bavê me şîrin, bira navê te mezin be Xwedan, bira tenê rûmet te re bê dayînê. Bira hemû meriv ber te tabin û şikirê bine navê te Xwedanê me yê ezmana, tenê tu hêjayî şikiriyê Xwedan. Tenê tu Te esa însên hez kir wekî hatî wekî emrê xwe te da bona wekî însên emr bistîne. Tu bûyî ew ava jiyînê wekî meriv vedixwe û tu cara tî nave. Tu yî ew nanê wekî ji ezmana de hate xarê de. Tu yî tenê rê rastî û jiyîn bavo can. Em şikirê dine navê te. Em şikirê dine te Xwedanê me yê şîrin. Halêlûya te re. Halêlûya navê te re Kurê Xwedê. Halêlûya te re Rehê Pîroz. Tu tevî me be Xwedanê me yê şîrin. Tu qewatê bide me em tu cara pişta xwe nene te bavo can. Bira tu cara dilê me evê dinê ve girêdayî nîbe Xwedanê me yê şîrin. Timê Xwedanê me yê şîrin em bicehdînin û em bifikirin û em zanibin weke em ser vê dinê wedelûne Xwedanê me yê şîrin. Lê wekî wedelûn e, aksan e, emrê me ne ser vê dinê ye. Emrê me tenê cem te ye Xwedanê me şîrin û tu qewatê bide me wekî em timê rastiya te hez bikin. Timê Xwedanê me şîrin em bicehdînin Xwedan wekî ew rastî nava emrê me de jî hebe bavo can. Şikir navê te re. Bira dawê te ser evê civatê be Xwedanê me şîrin. Ser biratiyê be bavo can. Ser xeberê be, ser strana be, ser dawa be Xwedan. Halêlûya navê te re Xwedanê me şîrin. Bira dilê me de Xwedan tene û xebera te be bavo can. Bira timê tenê gumana me ser te be Xwedan ew ser sozê te bavo can. Çimkî te go, Netirsin ez ê tevî we bim heta xilasbûna dinyayê. Halêlûya te re. Şikêdine navê te bavo can. Û em bar dikin û em sa qebûl dikin Xwedan wekî tu tevî me yî Xwedan. Çi halî de jî em hebin bavo can. Ceribandin de bin, tengasî bin. Wekî em barê de siz dibin Xwedan, em bar dikin û gumanin wekî tu timê tevî me yî Xwedan. Wekî em nexweş in em bar dikin, wekî ew destê te yê birîndar Xwedan timê ser me ye bavo can. Halêlûya şikir navê te re. Şikir te re rehê pîroz. Halêlûya Gospedî. Halêlûya te re Xwedan. Tawê te ser her yekê be, ser gudara be bavê min ê şîrin kîjan î wekî wê xebera te dibên bavo. Şikirê dime navê te bavo can. Wisa jî Xwedanê me şîrin. Ez dawa dikim Xwedan. Bona miletê me Xwedanê me şîrin. Wekî tu dîsa rema xwe bikî bavo can. Destê xwe dirêjî Xwedanê me şîrin her merivekî bavo can. Wisa jî dawa dikim Xwedan ev vê dewletê de ku derê wekî em dijîn bona padişê vê dewletê bavo. Wekî tu dilê wî ya bînî ser rê rastiyê bavê me şîrin. Ez dawa dikim Xwedan bona hemû meriva, hemû mileta Xwedan wekî ser vê dinê dijîn Xwedan. Bona her merivekî bav û cembira te nas bike, çimkî te meriv xweliqandin ne tu bona wekî inda be, lê te meriv xweliqand wekî emrê wî ya tevî te be heta heta yê Xwedan. Şikir be navê te re, şikir navê te re, şikêr be navê te Xwedan. Tu firqê nakî to nava meriva de, nava mileta de, nava zarava de bavo, şikir navê te re. Esa jî Xwedan ji te razî me. Wekî te biratiya me jî Xwedan doxtir kir, biratiya nî jî Novgorodê Xwedanê me şîrin. Bira navê te pîroz be. Esa jî em dua dikin bona wan xwişk û bira wekî nexaş in. Wekî bariyê de sist bûne bavo can. Tu hewara gişka bêyî. Tavê te ser civatê be, bira navê te tenê bimbarek pîroz be. Bira hemû tişt Xwedan bi saya navê te be. Bira hemû tişt bi xwestina te be. Şikir te re heta hetayê. Bav, Kur û Rihê Pîroz. Alêluya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa jî ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêd me, çawa em dibaxşînin deyndarêd xwe. Û me neve ser cêrbandinê, ji yê xiraf tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Şikir te re. Dem baş, xwişk û birayên delal, dost û heval û temaşevanên hêja. Aştî û kerema Xudanê me Îsa Mesîh li ser we hemûyan be. Ê îşev dîsa ez dixwazim çend payvan ji Încîlê, ji payvên Xudanê me Îsa Mesîh ji we re bêjim. Beriya ku em dest pê bikin, em dixwazin çend payvan dua bikin û piştre dest pê bikin. Xudan û Xelaskarê me Îsa Mesîh, navê te pîroz e. Bi rastî wek ku tu bi xwe dibêjî ez şivanê qenc im, ez ji bo miyên xwe canê xwe didim. Xudanê me te ji bo me mirovan canê xwe da û te bi xwe te got, Hezkirina di ser wê hezkirinê re tune ku yek canê xwe di ber dostên xwe de bide û bi tenê te ew kir. Tu Xudanê me yî, tu efrandanê efrandarê me yî, tu şivanê me yê qenc î û te canê xwe di ber me de da û îşev em dixwazin guhdariya peyvên te bikin. Tu bi rêberiya Ruhê xwe yê Pîroz alîkariya me bike. Bêyî alîkariya te, bêyî alîkariya Ruhê Pîroz em nikarin tu tiştî bikin Xudanê me. Lê tu dibêjî her wext ez bi we re me û ez tu caran we bernadim û niha jî tu bi me re yî. Ez hem xwe û hem jî hemû xwîşk û bira û hevalên xwe yên hêja ê ku îşê guhdariya me bikin ez dispêrim destê te. Tu hem devê min veke, alîkariyê bike ku ez bikaribim peyvên te bînim zimên, ew peyvên te yê ku hemû rih û jiyan in, jiyanê didin, mirovan têr dikin, alîkariyê dikin û di ber dilê mirovan de tên û hem jî hiş û bîr û dilê hemû xwîşk û birayên me yê ku temaşe dikin veke em bikaribin peyvên te fêhm bikin. Bi navê te yê pîroz ez van daxwazên xwe dixwazim, pesnê te didim, ji niha û heta hetayê navê te pîroz e, Xudanê me û Bavê me yê li ezmanan, alîkarê me hemûyan. Amîn. Erê xwîşk û birayên hêja û delal, hûn dizanin ronahiya dinyayê Xudanê me Îsa Mesîh bi xwe ye. Û piştî ew çû ezmanan payva xwe ya hemû ruh û jiyan hişt ji me re û payva wî bi rastî jî ronahiya me mirovan e. Eger îro payva Xwedan ji dinyayê bê rakirin, dinya wê bimîne di taristaniyeke mezin de. Di aliyê ruhanî de ti kes nikare ber lingê xwe bibîne. Lê payva Xwedan ji bo me hemûyan, ji bo rê û rêbazên me, ji bo rê û rêçikên me, ji bo dewsên me ronahî ye. Mîna ku Padîşah Dawid jî dibêje, hem padîşah bû hem pêxember bû, ew bi xwe jî dibêje, Ya Xwedan, payvên te ji bo riyên min çira û ji bo dewsên min ronahî ne. Ji bo vê yekê em dixwazin her tiştî di ronahiya payva wî de bêjin û bi payva wî em alîkariya hevûdu bikin. Ji xwe hemû payvên Xudanê me her payvek ji wan deriyeke jiyanê li ber mirovan vedike. Îşev ez dixwazim ji we re ji Încîla Matta Deriyê yazdehan ji hejmara bîstan heta hejmara dawî heta hejmara sihan bixwînin û em ê guhdarî bikin ku Xudanê me Îsa Mesîh çi dibêje. Niha ez ê bixwînim û piştre em ê piçekê li ser bipeyivin. Hingê Îsa dest pê kir Li wan bajaran hilat ên ku di wan de gelek ji kerametên wî çêbûbûn, çimkî wan tobe nekir. Way li te Xorazînê, way li te Beytseydayê! Eger ew kerametên ku li nav te hatin kirin, Li Sûr û Saydayê bihatana kirin, wanê ji zû ve di nav xirarî û xweliyê de tobe bikira. Lê ez ji we re dibêjim, di roja dîwanê de yanî di roja hukm de. Rewşa Sûr û Saydayê wê ji ya we çêtir be. Û tu, ey Kefernahûm, ma tê heta bi ezmên bilind bibî? Na, tê heta diyarê miriyan herî xwarê. Eger ew kerametên ku li nav te hatin kirin li Sodomê bihatana kirin, ew ê heta îro li cihê xwe bima. Lê ez ji we re dibêjim ku di roja dîwanê de, di roja hukm de rewşa Sodomê wê ji ya we çêtir be. Hingê wî wextî Îsa got, Ey Bavo, ez şikir ji te re dikim, Xudanê erd û ezmên, çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyan veşartin û ji zarokên biçûk re eşkere kirin. Erê Bavo, Çimkî li ba te wisa xweş xuya bû. Her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hat dayîn. Ji bilî bav ti kes kur nas nake, yanî ti kes Xudan Îsa Mesîh nas nake. Û ji bilî kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide eşkerekirin jî tu kes bav nas nake. Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stoyê xwe û ji min hîn bibin. Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê rihetiyê ji bo canê xwe bibînin. Çimkî nîrê min hêsanî û barê min sivik e. Erê guhdarên hêja, hûn dibînin Xudanê me Îsa Mesîh çi ji me re dibêje? Pêşî li sê bajaran hiltê yanî erzê wan dişkêne. Yê pêşî, bajarê pêşî bajarê Horazînê. Bi rastî bajarê Horazînê ez nizanim, em zanin erdê Îsraîl e, lê belê çaxê tu li kitêba pîroz jî dinêrî nabêje li kû derê ye, kêm û zêde belkî tenê li vê derê li ser wî tê gotin. Lê Belkî jî manayeke din e, ev bajar em nizanin tam li ku derê ye, lê kifşe ku di nav wî bajarî de jî gelek keramet hatine kirin, Xudanê me Îsa Mesîh gelek keramet di nav wî bajarî de kirin û gelek karên wî yên hêzdar dîtin, gelek kirinên wî yê qenc dîtin, lê mixabin ya ku Xudan Kêfa wî jê re nehat di nav wî bajarî de ew bû ku mirovên wî bajarî tobe nekirin. Bajarê diduwa bajarê Beytsayda. Bajarê Beytsaydayê. Bajarê Beytsaydayê kifş bû, em dizanin çend şagirtên Xudanê me Îsa Mesîh jî ji bajarê Beytsaydayê bûn. Û mixabin wî bajarî jî ewqas kerametên mezin, ewqas îşên karên hêzdar, ewqas Saxbûna mirovan, her cureyê kerametan, her cureyê alîkariyê, her cureyê karên qenc û hêzdar dîtin, lê mixabin dilê xwe hiş kirin, wan jî tobe nekir. Wan jî tobe nekir. Û bajarê Sisiyan bajarê Kefernahûmê. Bajarê Kefernahûmê li herêma Naftalî bû, li herêma li aliyê behrê bû û li herêma Naftalî bû. Ew jî bavikek. ji bavikên Îsraîl bû. Wî bajarî jî di nav wî bajarî de jî gelek keramet, gelek karên hêzdar hatin kirin lê mixabin wan jî tobe nekir. Çima Xwedanê me Îsa Mesîh li wan hilat? Ji ber ku wan tobe nekir. Daxwaza wî, armanca wî ew bû di nav wan de kerametan bike, di nav wan de karên xwe yê hêzdar nîşan bide, peyva Xwedê ji wan re bêje, mizgîniya padîşahiya ezmanan ji wan re bide û her tiştên qenc, her kirinên qenc nîşanî wan bide da ku ew bawer bikin, xilas bibin, tobe bikin û jiyana wan bên guhertin û ew bikevin padîşahiya ezmanan. Daxwaza Xwedan ew bû Padîşahiya ezmanan bide wan. Daxwaza Xwedan ew bû wan rizgar bike. Daxwaza Xwedan ew bû wan ji agirê dojehê, wan ji hêsîrtiya guneh, wan ji bindestiya guneh rizgar bike. Wan ji hemû tiştên xirab, ji hemû taristaniyê xilas bike û tije dilê wan şahî bike, wan ber bi xwe ve bîne û wan bike wêrisê padîşahiya ezmanan. Ji xwe armanca Xwedan ew bû ku ew hat vê dinyayê bi rastî da ku alîkariya mirovan bike, mirovan rizgar bike, wan xilas bike. Erê, ji xwe wî li ser vê vê dinyayê gelek keramet kirin, gelek karê hêzdar kirin, gelek tiştên qenc, tiştekî ku Xwedanê me Îsa Mesîh nekir, tiştek qenc nema ku Xwedanê me Îsa Mesîh li vê dinyayê hingê di nav mirovan de nekir. Lê dîsa jî mixabin gelek mirovan bi ser ku ewqas ewqas tiştên qenc, ewqas keramet, ewqas karên hêzdar dîtin, dîsa jî dilê xwe hişk kirin, rastiya Xwedê qebûl nekirin û tobe nekirin û ber bi Xwedan ve nehatin. Ji lew re niha êdî Xwedan li wa hil tê û dibêje way li we, way li we û heta dibêje ew keramet û karên hêzdar ên ku di nav we de hatin kirin eger li Saydayê, eger li Sûrê bihata kirin, bihatan kirin ew kar wan wê ji zû ve di nav xirarî de yanî di nav kûn wê kûn li xwe bikiran, di nav xweliyê de wê tobe bikiran. Û heta ji bajarê Kefernahûmê re dibêje, Eger ew tiştên di nav te de hatin kirin, hingê li li Sodomê, hûn dizanin rewşa Sodomê, rewşa Sodomê gunehê wan gihîştibû heta ber textê Xwedê. Û Xwedê hat û wî got, Ez ê herim, ez ê dakevim û binêrim ka ev tiştê ku li ser Sodomê ez dibihîsim gelo ma rast in. Erê ji xwe Xwedê dizane kî tiştek fikrê mirovekî re derbas bibe Xwedê dizane rast e ne rast e. Hemû tiştî dibîne. Lê Xwedan di şiklê milyaketan de hat, Xwedan û du milyaketê xwe hatin çûn ban Birahîm. Çûn ba Birahîm û pişt re dema ji ba Birahîm derketin çûn serê serê girekî ku ji li wê derê li bajarê Sodomê li em bêjin li herêma Hewzayê binêrin. Û li wê derê Birahîm û Xwedan ketin nav em bêjin nav hevpayvînekê. Birahîm dixwest Xwedan li wan bibûre. Hûn vê meselê dizanin, goma sad mirov tê de hebin tê dîsa xirakî û sada hat pênciya û hat filan kêm kir kêm kir heta hat deha û deh jî nebûn û xudan xudan zanî tê de nîne ji xeynî Lût tu kes din tê de tune mirovê rastdar lê dîsa erê xudan ew bajar şewitand lê dîsa li vê derê dibêje ew tiştên ku di nav Di nav Kefernahûmê de hatin kirin eyer di nav Sodomê de bihatan kirin wan wê tobe bikira û heta niha wê biman bajarê wan nedihat şewitandin. Tê wê manê ku em dizanin piştî Xudanê me Îsa Mesîh hat ser vê dinyayê rehm û keremeke pir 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 mezin bi xwe re anî ser dinyayê, ne li gor wî wextê beriya şerîetê û an piştî şerîetê, lê kuştî lê piştî ku ew hat vê dinyayê, ewî rehmeke pir mezin, bêhnfirahiyeke pir mezin li hember mirovan nîşan da û kir, lê mixabin gelek cihan, gelek mirovan em dibînin dîsa. Dîsa tobe nekir. Ji lewre li vê derê Xwedanê me li ser wan dibêje, Êdî di roja hukm de rewşa Sûr û Saydayê û rewşa bajarê bajarê Sodomê wê ji ya we hê qençtir be. Erê, çimkî wan tobe nekir. Wan tobe nekir. Erê guhdarên hêja, gelo em dixwazin çi bikin? Gelo me gelî cara peyva Xwedê bihîstiye û me red kiriye? Hê jî carna em dibihîsin û em dilê xwe jê re venakin. Ma ev rewş li ba me jî heye. Eger hê ev rewşe li ba me hebe, bi rastî jî rojek wê bê Xwedan wê ji me re jî bêje, wê bêje mixabin te demê xwe, derfeta xwe, ew derfet û ew Rewşa qenc a ku min ji te re anibû û min nîşanî te da te bi kar neanî û te qîmetê jiyana xwe nezanî û te qedrê qedr û qîmetê jiyana xwe nezanî, mixabin wê rojekê ji me re jî bêje êdî rewşa te jî di roja hikm de wê ne ji ya Sodom û Gomorayê çêtir be. Lê daxwaza me ev e ku Xudan her mirovê ku peyva wî dibihîse, Ji vî hikmî, ji vî hikmê pir cidî û ji vî hikmê pir, pir, pir cidî û giran xilas bike. Mirovan xilas bike, tu kes nekeve vê rewşê. Xwîşk û birayên delal, xwîşk û birayên delal. Li vê derê em dibînin li va her sê, her sê bajaran dihilê û dibêje way li we. Bila em bînin bîra xwe, em bizanin ew yeka ku em gelek cara peyva Xudan bibihîsin û em guhdariya wê nekin û em ji riyên xwe, rê û rêbazên xwe yên xirab venegerin ber wî ve neyê tobe nekin, divê em bizanin rojek wê bê rewşa me jî wê pir pir bikeve xeterê, wê bikeve tehlûkê. Ji lew re peyva Xudan. Peyva Xwedan me hişyar dike xwîşk û birayên hêja, xwîşk û birayên delal. Erê em dizanin tenê xilasî li ba Xwedanê me Îsa Mesîh e. Tenê xilasî li ba wî ye. Niha em ê tam peyvên wî, gazîkirina wî ya pîroz bipîsin Û ez ji hemû temaşevanan dixwazim û rica dikim, hêvî dikim, bila ti kes vê gazîkirina Xudanê me Îsa Mesîh biçûk nebîne. Biçûk nebîne. Ev bi rastî jî gazîkirineke pir, pir, pir pîroz e û pir girîng e. Pir girîng e. Niha ez ê ji hejmara 25an heta ya sihan bixwînim, berdewam bikim. Hingê Îsa got, Ey bavo, ez şikir ji te re dikim, Xudanê erd û ezmên. Çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyan veşartin û te ji zarokên biçûk re eşkere kirin. Erê bavo, çimkî li ba te weha qenc xuya bû, weha li te xweş hat. Çima weha lê xweş hat? Xwedê dît ku mirovên ku xwe şehreza hesab dikin, mirovên ku xwe zane hesab dikin, mirovên ku xwe bîrawer hesab dikin, ew bi aqilê xwe, bi şehrezayiya xwe, bi zaneyiya xwe xwe dixapînin, li aqilê xwe ewle dibin û rastiya Xwedê qebûl nakin, aqil û şehrezayî û bîreweriya wan û zanetiya wan ji wan re dibe asteng. Hingê Xudan wisa xweş dît, wisa qenc dît ku van sirên mezin ji bo wan mirovên ku mîna zarokan in, ti hesabî û ti kitabî bi rastiya Xwedê re nakin. Peyvik heye dibêje filan kes mî li 40 aliyan diqelêşe. Tiştekî wisa nakin, dema rastiya Xwedê dibihîsin ka çawa zarokek dema bavê wî. Sozekê pê re dide dibêje kurê me ez ê filan tiştî ji te re bikirim. Zarok ji tevahiya dilê xwe bawer dike. Wisa ji rastiya Xwedê bawer dikin, qebûl dikin, dilê xwe vedikin û Xudan jî wan pîroz dike, wan di rehm û kerema xwe de pir pir pîroz dike, jiyanê dide wa, wan dike zarokên xwe yê ruhanî, wan dike xelkê mala xwe, wan dike xelkê xwe yê xas, ew xelkê ku ji nav mirovan ji bo Xudan hatine hilbijartin û bûne xelkê wî yê pîroz, Xudan wan mirovan dike xelkê xwe yê pîroz, dixe nav wê wê civîna xwe ya pîroz. Ew mirovên ku nefspiçûk in, mîna zarokan in. Mîna zarokan in. Deveca îro birên, xwişk û birayên hêja, dost û hevalên hêja, ma em dixwazin xwe şehreza, zane û gelek gelek mirovên rewşenbîr hesab bikin, an em dixwazin bêjin ya Xudan, em li ber te ne tu tişt in. Em li ber te mîna zarokan in, her rastiya ku tu dixwazî hînî me bikî, em dixwazin qebûl bikin, em dixwazin hîn bibin û em dixwazin her tiştê ku te ji bo me kiriye qebûl bikin. Ev tiştek pir pir girîng e xwîşk û birayên hêja. Çimkî gava dî me dît Xudan li wan bajarên ku rastiya wî bihîstin û qebûl nekin li wan hilat. Li wan hilat û hikmê wa yanî di roja dawî de çi wê bê serê wa da kifşkirin. Çimkî di peyva Xwedê de dîsa di nama Ibraniyan deriyê şeşan hijmara heft û heştan de dibêje, Ew axa ku gelek cara baran li ser dibare û baranê wê baranê vedixwe û têr dibe, eger ji bo hinekan yanî ji bo kîjan mirovî hatibe çandin berê qenc bide, hingê wê ji aliyê Xwedê ve bê pîrozkirin. Lê eger bi ser ku ewqas baran ser barî û baran vexwar, dîsa jî ji bo wanên ku ew çandine diriya û stiriyan bide, hingê dibêje ew nêzîkî nifirê ye û dawiya wê şewitandin e. Hûn dibînin, ew mirovên ku gelek cara payva Xwedê bibihîsin û dilê xwe jê re venekin û xwe li ber nizm nekin, bi rastî jî rojek wê bê, êdî derfeta wa wê xilas bibe û rewşa wa wê bikeve, wê bikevin rewşeke pir giran, pir giran. Xwedan wisa bike ku em bi awayekî nefspiçûk û dilşikestî, Ber bi wî ve bên û hemû rastiyên wî qebûl bikin. Erê, niha em ê hejmarê din jî bixwînin û em ê em ê bernama xwe piştre temam bikin û bi dawî bikin. Her tişt ji aliyê Bavê min ve ji min re hat dayîn. Ji bilî bav ti kes kur nas nake. Ji bilî kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide eşkerekirin jî ti kes bav nas nake. Hûn dibînin li vê derê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Gelek caran mirov li ser Îsa Mesîh difikirin dibêjin, Çawa, çawa dikare bibe Xwedê, çawa kurê Xwedê ye, çawa Xwedê ye? Îsa Mesîh ji cewhera Xwedê a xas e, ew bi xwe Xwedê bû, ew Xwedayê ku beriya ew bê vê dinyayê bi tevahiya pêxemberan re dipeyivî, peyama xwe bi devê pêxemberan dida û peyama xwe ji mirovan re dişand û pêxemberan re û bi mirovê rastdar re dipeyivî, Bi rastî ew Xudan bi xwe bedena mirovan wergirt, di malzaroka keçikê de beden stand bo zarokek biçûk hat dinyayê û wî xilasî anî ji me hemûyan re. Ew Xwedayê heta hingê li ezmanan bû, bi pêxemberan re dipeyivî û bi mirovên rastdar re dipeyivî, heta bi Brahîm re, bi Îshaq re, bi Aqûb re, bi Mûsa pêxember re, bi hemû pêxemberên ku piştî Mûsa hatin re dipeyivî, ew Xudan, Xudan Îsa Mesîh bû û piştî ew wextê ku wî ji bo xwe kifş kiribû temam bû, mîna ku di peyva Xwedê de nivîsandiye dibêje dema dema wext temam bû. Îsa Mesîh di bin şerîetê de ji jinê çêbû û hat dinyayê. Dema wextê kifşkirî temam bû, hingê ew wî xwe kir mirov û hat dinyayê. Û ji lew re di kitêba Îşaya deriyê heftan de li ser wî wiha tê gotin, Beriya ku Îsa Mesîh bê ser vê dinyayê bi 700 salan, Îşaya pêxember ev tişte li ser wî gotine, Got, Vaye keçik wê bi zaro bibe û wê kurekî bîne û hûn ê navê wî bikin Îmmanuêl û mana Îmmanuêl yanî Xwedê bi me re ye. Ew Xwedanê ku heta hingê li ezmana bû bi pêxemberan re dipayivî, bû mirov hat vê dinyayê û êdî ew bi me mirovan re bû û niha jî ew bi rêberiya payva xwe bi me re ye. Erê, Xudan Îsa Mesîh ew e ji lew re ewqas sirrek mezin e, ewqas sirrek mezin e, gelek di ser hişê mirovan re ye. Ji lew re Xudan Îsa Mesîh li vê derê dixwaze bêje, tenê Bav, Bav Xwedê dizane kur tam kî ye, çawa hat, çi kir, çawa ye, tenê Bav Xwedê Ji her aliyî ve dizane. Ti kes ji her aliyî ve nikare bizane lê Bav Xwedê dizane. Û dibêje Bav Xwedê jî tenê kur dizane û ên ku kur dixwaze Bav Xwedê ji wan re eşkere bike ew jî heta astekê nas dikin û dizanin çawa ye û kî ye Efrandarê erd û ezmên, ji xwe hûn dizanin di baweriya Mesîhîtiyê de, ne di baweriya Mesîhîtiyê tenê de, ji bêdestpêkê ve, ji bêdestpêkê ve Xwedê, Bav û Kur û Ruhê Pîroz bûn, ew ji sê şexsa Em jê re jê re bi kurdî em dibêjin yekîtiya sêtik. Sisê ne ema yek Xwedê ne. Sisê ne lê yek Xwedê ne, ne sê xwe dema her sê bi hev re dibin Xwedê û dema yek yek Bav, Kur, Ruhê Pîroz ema her sê yek Xwedê ne. Ji bo vê yekê Xwedanê me li vê derê dibêje, ji Bav pê ve tu kes Kur nas nake û ji Kur pê ve û ji yên ku Kur dixwaze Bav bi wan bide naskirin pê ve tu kes Bav nas nake lê Lê yek Xwedê ne. Em zanin Xwedayê yê me yê pîroz heye, Bav û Kur û Ruhê Pîroz, navê wan pîroz be. Û Xwedan Îsa Mesîh ji bo me mirovan hat vê dinyayê û wî canê xwe da. Niha em ê hejmarên din jî bixwînin. Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Hûn dibînin? Werin ba min ez ê rihetiyê bidim we dibêjin, dibêje. Rihetî li tu derê din tune. Gazî kî dike? Gazî mirovên westiyayî û bargiran. Hûn dizanin ew demek dirêj bû, ew demek dirêj bû mirovên dinyayê heta gelê Îsraîl di bin şerîetê de bi rastî jî westiya bû û barê şerîetê jî giran bû û ya dit wan barê giran hûn zanin çi ye guhdarên hêja. Barê li ser pişta mirovan herî herî giran barê guneh e. Barê guneh e. Hûn dizanin payva Xwedê de dibêje bergîdana guneh yanî ew miaşê ku guneh dide mirin e. Lê diyariya Xwedê bi rêberiya Xudanê me Îsa Mesîh jiyana herherî ye. Ji lew re Xudan dibêje, Werin ba min, ey mirovên bargiran, mirovên westiyayî. Ew dixwaze bêje, Ez dizanim hûn hemû bargiran in, ez dizanim hûn hemû westiyayî ne, taqeta we nemaye. Mîna bajarê Xorazînê, mîna bajarê Beytsaydayê, mîna bajarê Kefernahûmê nekin. Hûn ew çima ewan tobe nekir, ji lewre nedikarîn ber bi Xudan Îsa Mesîhê ve bihatin. Ew ji riyên xwe yê xerab venegeriyan, xwe li ber Xudan nizm nekirin. Lê ji van mirovên din re dibêje, dibêje hûn hişê xwe bînin serê xwe, werin, werin ba min hemû westiyayî û bargiran û di bin barê guneh de hûn westiyayî ne. Bînin bîra xwe, bînin ber çavê xwe, em bêjin mirovekî. Sûcekî pir pir mezin kiriye, cezayê wî mirin e û hakim biryara kuştina wî daye. Gelo heta roja ew roja ku hakim kifş kiriye bê ew mirov qet rehetî dilê wî mirovî de heye? Tune, tune, çimkî biryara kuştinê li ser wî hatiye dayîn. Û em mirov hemû heta em neyên ba Xudan Îsa Mesîh, ruhê me nika rehet bibe. Ruhê me nika rehet bibe. Em hemû bin gunehê xwe de eger bin barê xwe yê giran de bimînin, bi rastî biryara mirinê wê li ser me bê dayîn. Lê Xudan Îsa Mesîh gazî dike, dibêje, Werin, werin ba min, li ba min her tişt heye. Li ba min bexişandina gunehan heye, çimkî min canê xwe di ber we de da, min hemû deynên gunehê we hildane ser, hildane ser xwe, min hemû deynê gunehê we dane, min hemû cezayê gunehê we kişandiye û hûn çaxê bên ba min, êdî hûn ê ji bo canê xwe rehetiyê bibînin. Hûn ê rehetiyê bibînin ji bo canên xwe. Hûn dizanin, heta mirovek neyê ba Îsa Mesîh, heta dilê xwe ji wî re veneke, heta Xudanê me Îsa Mesîh wî barê guneh ji ser pişta wî raneke, wî nebexişîne, tu caran rehetî nakeve dilê wî mirovî. Bi rastî jî li ba wî rehetî heye. Çimkî Xudan Îsa Mesîh deynê min û deynê te daye. Em ji hikmê mirinê xilas kirine. Xudan Îsa Mesîh em li ber Bavê Ezmanî dane bexişandin û Xudan Îsa Mesîh hemû cezayê me kişandiye. Hemû ew tiştê ku diviya bihata serê me, Xudan Îsa Mesîh ew hemû hildaye ser xwe. Ew şerma ku bihata ser me, ew şerme jî hildaye ser xwe. Hûn dizanin? Dîsa di Încîlê de dibêje, dibêje Îsa Mesîh ji bo wê şahiya ku wê bidîta, kîjan şahî? Ew şahiya ku dema em xilas bibûna, em ê heta hetayê biketan padîşahiya wî, wê bi me şa bibûya. Dibêje ji bo wê şahiyê ewî şermezarî bi tu tiştî hesab nekir û çû heta mirina xaçê. Hûn dizanin ew Îsa Mesîh li ser xaçê tişta ku hat serê wî, Hemû hêza hemû mirovên dinyayê bikete ser hevûdû bikete ser yek mirovî, nedikarîn nedikarîn ji hezara yek ya wê wî barî wa wa êş û jana hildana. Lê Xudan Îsa Mesîh ew hemû hildan ser xwe. Ji bo me Ew tazî kirin. Ew li ser xaçê daleqandin. Şerma me ket ser wî. Ew nifira ku wê bihata ser me, ji ber ku me şerîet şikênand û di heçî mirovê ku şerîeta Xudan, qanûna Xudan bişkênanda, nifir diket ser wî. Ew lazim e bihata kuştin. Ew yê kuştinê bû. Ew di bin hikmê mirinê de bû. Lê Xudan Îsa Mesîh ew nifira ku wê biketa ser me, hilda ser xwe. Ew yeka ku diviya em bihatan kuştin, bimiran û heta hetayê biçûna agirê dûjehê, Xudan Îsa Mesîh ew jî hilda ser xwe ji bo me mir û heta ew û Bav Xwedê ji bo demekê ji hevûdû veqetiyan. Ji lewre Xudan Îsa Mesîh dibêje, Ellî, Ellî lama sebaqtanî, Xwedayê min, Xwedayê min çima te ez berdam? Ji ber ku dema Xwedan ji Adem û Hewa re got ku hûn ji vê darê bixwin, ji vê dara zanîna qencî û xirabiyê, hûn ê bimirin. Ewî ne behsa mirina bedenê dikir. Dema ji wê darê xwarin hingê nemirin. Adem û Hewa nêzîkî Adem 950 salan jiya, lê di ruh de mirin. Di ruh de mirin û Xudan piştre ew ji baxçê Êdenê avêtin. Lê dîsa Xudan ji bo wan çareserî çêkir, heywanek ser jê kir û çermê wî heywanî li wan kir, şerma wan ve şerma wan nixumand. Tazîbûna wan nixumand. Û ji lew re eger mirovek ji bo ku mirovek ji cezayê guneh bikare cezayê guneh bide ji dên hinên din ve divê ew bimire. Xudanê me Îsa me û hingê Adem û Hewa binêrin ji rûyê Xwedê hatin avêtin, ji Xwedê veqetiyan. Ji lew re Xudanê me Îsa Mesîh li ser xaçê hem di bedenê de mir û hem ew bav Xwedê ji bo demekê ji hevûdû veqetiyan. Taristanî ket ser rûyê erdê. Ji bo vê yekê. Tenê bi tenê bi tenê Xudan Îsa Mesîh dikare mirovan xilas bike. Rêyek din tune. Mirov nikare li bor li ba tu kes din li ba tu kes din nikare rehetiyê ji canê xwe re bibîne. Ya guhdarên hêja, ji bo vê yekê ez ji we dixwazim hûn îşev şehreza bin û biryara xwe bidin ji bo ku canê we neçe helakê, hûn baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin, xwe li ber wî nizm bikin û hûn wî qebûl bikin. Û eger we ew qebûl kiriye û niha gelek tiştê ku ne li gor daxwaza wî di jiyana we de hene, hûn dikarin lê binêrin û hûn dikarin ji tevahiya dilê xwe jê re şikir bikin, bêjin, Erê ya Xwedan em şikir ji te re dikin, em ê hê bêtir xwe bispêrin destê te û keyfa me wê ji rehm û kerema te re bê. Ji xwe mirov bi rehm û kerema Xwedê xilas dibe. Tu kes bi kirinên xwe yê qenc nikare xilas bibe. Xilasî tenê bi rehm û kerema Xwedan Îsa Mesîh e, bi wê yeka ku wî canê xwe di ber me de daye. Ji lewre dîsa di Încîlê de di nama Efesiya deriyê didoyan hejmara hejmara yekê û heta didu, sê û çaran de dibêje, Dibêje hûn bi riya baweriyê bi kerema Xwedê xilas bûne. Ev ne ji kirinê mirovan e ji bo ku tu kes nekaribe pesnê xwe bide, ev kerema Xwedê ye, ev diyariya Xwedê ye ji aliyê Xwedê ve ji wan ên ku bawer dikin û li ber Îsa Mesîh xwe nizm dikin, tobe dikin ji wan re ji aliyê Xwedê ve mîna diyariyekê tê dayîn. Ema mirov hingê tabî dikeve di bextewariyek wisa de ji tevahiya dilê xwe, bi kêfa xwe, bi dilê xwe, bi razediliya xwe êdî dikare li gor payva Xwedê bike, bi şahiya dilê xwe, ne ji mecbûrî, bi şahiya dilê xwe. Erê, Xudanê me Îsa Mesîh hê gaziya wî berdewam dike. Hê gaziya wî berdewam. Ez ê rihetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin. Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê rihetiyê ji bo canê xwe bibînin. Çimkî nîrê min hêsanî û barê min sivik e. Hûn dibînin, bi rastî jî bi tenê nîrê Xudan sivik e, nîrê şerîetê, nîrê vê dinyayê nîreke pir giran e. Ji ber ku her tiştê ku tu ji bo xwe bikî, tu bi xwe tê bikî û tu tişt jî pê ve nayê. Virt û vala ye. Lê dema tu baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tînî ew tiştê ku wî bi dest xistine nayê gotin. Ew ew rastdariya ku wî kir, ew tiştê ku wî bi dest xistine, her tişt ewî ji bo mirovên ku baweriya xwe bi wî tînin dest xistine, amade kirine û ew hemî ji wan mirovên ku baweriya xwe pê tînin re tên dayîn. Ji lewre Xudan Îsa Mesîh berdêlik ewqas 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 mezin da, berdêlik pir pir mezin da. Canê xwe dema bi awayî çawa da, dema hûn kitêba Îşaya deriyê 53an dixwînin, hûn dibînin li wê derê çi û çi û çi li ser xaçbûna Îsa Mesîh Tê gotin, ew jî hê beriya Îsa Mesîh bê vê dinyayê bi 700 sala ji aliyê Îşaya pêxember ve li ser wî hat gotin. Li wê derê dibêje, Hemû gunehê me Xudan danîn ser wî. Ewî hemû êş û janên me danîn ser wî. Ji bo selameta me ew hat birîndarkirin, hat perçiqandin. Canê wî wî bû goriya, bî goriya. Ji bo rizgariyê û me bi birînên wî şifa dît. Me bi birînên wî şifa dît. Tişta ku Xudanê me Îsa Mesîh ji bo mirovan kirî, eger hemû, hemû bi mana xwe ve bên nivîsandin û bibin kitab, wek ku di Încîlê de tê gotin, dibêje her tiştê ku Xudan Îsa Mesîh kiriye, hemû keramet û karên hêzdar û qenciyên ku wî kirin, yek bi yek bihata nivîsandin, di Încîla Yuhena Deriyê dawî de dibêje, dibêje hingê ew kitabên ku bihata nivîsandin ez goman dikim dibêje dinyayê de dinyayê de wê bi cih nebûna. Eger ser wan tiştê ku Xudan Îsa Mesîh ji bo mirovan kiriye hemû bi mana xwe ve bên nivîsandin û bên şirovekirin û bên gotin nakevin kitêba jî. Ew qas gelek in. Lê em dikarin bi tiştekî pir hêsanî em dikarin wisa wî qebûl bikin bêjin ya Xudan tu Xudanê min î, tu evqa serkaniya hezkirinê, serkaniya rehm û keremê, serkaniya dilovaniyê yî. Te ji bo mirovekî mîna min gunehkar, neguhdar, nehêja, te canê xwe da û te xilasiya min pêk anî, ez baweriya xwe bi te tînim. Baweriya xwe bi te tînim. Ez li ber te xwe nizm dikim. Ez te qebûl dikim. Tu Xudanê min î, tu Xilaskarê min î, tu her tiştê min î. Hingê Xudan Îsa Mesîh wê van tiştan hemûyan bide me. Erê, ji xwe wî hemû pêk aniye, ew ji bo min û te miriye da ez û tu nemirin. Ew ji bo min û te çûye ser xaçê cezayê me hildaye ser xwe da em heta hetayê bijîn. Û her wiha li vê derê çi dibêje? Dibêje ez dil dilnerm û nefspiçûk im. Em dibînin hê beriya ku ew bê ser vê dinyayê kêm û zêde bi 450 salan Zekerya pêxember li ser wî dîsa dibêje, dibêje ey keçên Urşelîmê, ey keçên Urşelîmê şa bibin, vaya padîşahê we Xilaskar e, nefspiçûk e, li kerê heta li dehşikê kerê siwarbûyî tê ba te. Erê, û em dibînin hat ci dema hûn Încîla Matta deriyê çaran deriyê çaran de hûn dikarin bixwînin, li wê derê hûn ê bibînin ku Xudanê me Îsa Mesîh dema ket Urşelîmê wisa wisa ket Urşelîmê. Ew ne li ser hesp siwar bû û çû Urşelîmê. Heçî li ser hespan siwar dibe, ew pozbilindiya xwe nîşan dide, ew dixwaze bêje ez nehatime aştiyê bikim, ez hatime şêr bikim, ez hatime Hêza xwe, mezinbûniya xwe nîşanî we bidim. Lê ew dibêje vaye ez li kerê, li dehşikê kerê siwar bûm mena siwarbûna li kerê mena aştiyê ye, mena aştîkirinê ye, li hevhatinê ye, qencîkirinê ye ya nefspiçûkiyê ye. Ji keçên Urşelîmê re yan ji xelkê Urşelîmê re dibêje vaye ez hatim bi nefspiçûkî, ez hatime di nav xwe, we de û di nav we û Xwedê de aştiyê çêkim. Aştiyê çêkim. Navê wî pîroz be guhdarên hêja. Îro werin, îro werin ba wî û îro bila di nav we û Xwedê de aştî bê çêkirin. Di nav we û Efrandarê we de bila aştî bê çêkirin. Bi rastî ew aştî bi tenê bi tenê bi navê Xudan Îsa Mesîh hûn dikarin bi dest bixin û bi wê yeka ku hûn baweriya xwe bi wî bînin hûn dikarin bi dest bixin. Ji bo wê yekê ez ji we dixwazim hûn vê derfetê ji destê xwe nerevînin. Û her kesê ku bawermend e û baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye ji bo vê mizgîniyê hê bêtir xizmetê bikin, hê bêtir bila dilê we li hember Xudan Îsa Mesîh bi şahî tije bibe û jê hez bikin û li ber wî xwe nizm bikin û vê mizgîniyê bidin hevûdu û bidin mirovan. Erê xwişk û birayên hêja, ez pir spas dikim ku we guhdarî kir. Destê Xudan ser serê we be, Xudan we biparêze. Ez ê niha çend peyvan dua bikim û daxwaza me ew e îşev tu kes ji we ji vê gazîkirina Îsa Mesîh ya ku we niha bihîst hûn xwe nedin paş û vê vê derfetê ji destê xwe nerevînin lê vê derfetê bi kar bînin û xilas bibin û bikevin padîşahiya wî ya ezmanan û rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Hûn ê ji hemû êş û jan û ewa vê dinyayê xilas bibin ji barê giran û ji barê guneh û ji mirinê û ji her tiştê xirab hûn ê xilas bibin û hûn ê bikevin padîşahiya ezmanan. Xudan tevî we hemûyan be. Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, navê te pîroz e, em pesnê te didin, te ev qat tişt ji bo me kirin. Tu Xwedê bûyî, te xwe kir mirov, tu hatî vê dinyayê. Tu tu li bilindahiyê bû, tu nifs bûyî, hatî vê dinyayê de tu me bilind bikî. Tu Xudan bî, tu serkaniya hemû jiyanê yî. Te ji bo me mirin qebûl kir, tu ji bo me mirî da ku tu me vejînî heta hetayê û tiştekî ku te ji bo me nekiriye nema, te her tişt ji bo me kir. Em pesnê te didin, em şikir ji te re dikin û em xwe didin destê te û tu jî alîkariya me bike. Em hem bikarin xizmeta te bikin û hem ê ku hê baweriya xwe bi te neanîne bikaribin te fêhm bikin, dilê xwe ji te re vekin û vê xilasiya ku te aniye dest bixin û bikevin padîşahiya te, bibin zarokên te yê ezmanî, bibin zarokên te yê ruhanî, mana ruhanî de zarokên te yê ezmanî û bibin xelkê mala te, Xudan û Xilaskarê me. Bi navê te ez dixwazim. Amîn. Dilê rengê jînê tu bi tenê havê bide dil dijene. Hey Xwedanê hezkirinê birîndarê çûmirinê Hey Xwedanê hezkirinê birîndarê çûmirinê Rengê jînê tu bi tenê avê bide dil dijanê Rengê jînê tu bi tenê avê bide dil dijanê Haleluya, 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 Xwedanê min, haleluya, Mesîhê min, haleluya, Xwedanê min, haleluya, Mesîhê min. Hey Mesîhê riya jînê dil dixwaze xelkê bîne. Hey Mesîhê riya jînê dil dixwaze xelkê bîne. Lê dor xwe da bicebîne. Bi bawerî me bigîne. Li dor xwe da bicebîne. Bi bawerî me bigîne. Haleluya, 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 Xwedanê min, haleluya, Mesîhê min. Şükür Xwedê re xwişk û birayê delal razîbûn navê Xwedanê me re wekî dîsa mecal da me da xeberê jiyînê em bibin dîsa serxa xebatê bibin. Em erîne bextewar in wekî roja îroyê kuraya van xebera ber me hatiye vekirine. Ev xeber in wekî emrê me diguhêzin, me bariya xwe nivîsara pîroz aniye. Lema jî roja îroyê em merîne wî cûreyîne ber Xwedê wekî Xwedê ji emrê me razî ye zaf pirsa da. Şikir be navê wî re. Ez ê ji Încîla Yohana bixwînim serê 80 rêza 31ê de. Bireva bibe çar serê cemê xeberdana min, sevî seva me her kesî wekî em bariyê de hê bişidin. Nivîsara pîroz aha dibêje divê hîngê Îsa gote wan cûya yê ku bihariya xwe wî anîn. Heger hûn ser hînkirinê min bimînin hûn ê raşt şagirtêt min bin. Aga wekî em nava hînkirina Xwedan de bimînin em ê bibine şagirtê Îsa. Şagirtê Îsa ewa ne tiştekî biçûk e xwişk û birano. Hemû meriya re ev bext çatê bijê nehatiye dayînê, ev xazilî nehatiye dayînê wekî bibine şagirtê Îsa. Lê me re lazim e wekî em nava nivîsarê de bibînin temiyê Xwedan de wekî em şagirt bêne hesabê. Paşî wê yekê dibêje hûn ê rastiyê nas kin û rastiyê we aza ke. Şikir be navê wî re. Şagirta re îzin hatiye dayînê wekî rastiyê nas kin û ew rastî jî wê wana aza ke. Em roja îroyê wekî zaf pirsa de aza ne. Zaf pirsê xeysetê xwe de wekî em aza ne. Eva gişk kirê wê rastiyê ye, xebata wê rastiyê ye nava emrê me de wekî me aza kiriye. Ji me nîbû, ewa ji Xwedê bû. Aliyê me çi diket wekî me tenê bar bikira. Aliyê me diket wekî min xwe ber Xwedê gunekar hesaf kira û bigota bavo, rastî jî ez merîkî gunekar im. Çi wekî nivîsara pîroz da nivîsara ewa rast e, dîwanê te jî rast in. Tu hindava min de wekî dîwana xwe dest pê kî, dîsa tu wê yekê de rast î çimkî ez merîkî gunekar im. Û ew kûraya rastiyê wekî ber meriya vedibe. Merî xwe davêje ber nigê Xwedanê xwe Îsa Mesîh û hîngê Xwedan dest pê dike xebata xwe tevî me dibe. Xebata me tune wekî em xwe biguhêzin. Xebata me tune wekî em bikaribin ji guna aza bin. Lê para me çi heye wekî em xwe gunekar bibînin ber Xwedê. Hîngê ewa me aza dike çimkî xwe xwe rastî ye û me hêja xand wekî û rastî wê we aza ke. Şikir be navê wî re. Ez dixwazim seba xebera Xwedê xeber dim, zaf kin. Paşî wê yekê em ê dawa bikin. Wekî hê bariya me zêde be, hê em bariyê de bişidin. Wekî em dudilî nebin ser van xeberana çimkî evana wade de têne sêrî xwişk û birano. Ez ê serhatekî bixwînim. Wî cî bo xeberdan çû şeherê Kafirnaumê wekî nêzîkî Gola Celîliyê bû. Ez ê wî cî bixwînim serhatîk wekî xulamekî sersed wekî nexaş bû ber mirinê bû. Wê cî bixûnim em ê ser wê yekê bifikirin. Û dibêje û xulamê sersedekî ku bona wî yekî hêja bû. Nexweş ber mirinê bû. Gava ewî bona Îsa bihîst, rûspiyê cihûya şandine cem wî û jê hîvî kirin ku bê xulamêt wî xilas ke. Ewana hatine cem Îsa, gava gelek hîvî jê kirin û gotine, Ew hêja ye ku tu evî qencî jê re bikî. Çimkî ew merivekî miletê me hez dike û kinî jî bona me çêkiriye. Hingê Îsa tevî wan çû. Gava nêzîkî malê bû, sersed çend dostê xwe jî şandine pêşiya wî wî re got, Xwedan, zehmetê nebîne, çimkî ez ne hêja me ku tu bêyî mala min. Bona vê yekê min xwe layiqî te negirt ku bihatama pey te jî. Tenê xeberekî bêje û xulamêt min wê qenc be. Xûşno birano, bibînin ev meriyê sersed merîkî nav û deng bû û em dibînin wekî cihû bona wî ya şehadetiya başî didin. Dibêje ev meriya miletê me hez dike. Seva me kinîşî çêkiriye lê çetnayîke wê pêş de hatiye xulamê wî ber mirinê ye û ew xulam Xulamekî hêja ye, yekî xayqedr e. Xayê wî zaf berxa dikeve, dixwaze wekî tu lê xilas kî, dixwazî tu lê qenc kî. Vira ew ê sersed eyan dike, dibêje, Ne ku wekî ez zaf pozbilind im yan kubariya min îzin neda ez bihatama pey te, min merî şand lê min xwe hêja nedidît wekî ez bihatama pey te. Û dîsa jî ne e ne xwe ne jî mala xwe hêja nabînim wekî tu bêyî mala min. Tenê dibêje xeberekî bişîne û xulamê min wê qenc be. Bira bariya xwe eyan dike. Ev barî roja îro yê Xudanî se dixwaze wekî barîke xwe di ser nava min û te de jî be. Paşê xebera 80 de hat dinivîse çimkî dibêje ez xwe xwe jî merivekî bog hukum dame û bin destê min de jî Esker hene. Ez yekî re dibêjim here, diçe, yekî din re dibêjim were, tê û ji xulamêt xwe re dibêjim evî tiştî bike, dike. Şikir be navê wî re. Bira ev sersed eyan dike wekî çiqas qewat nava xeberê de heye. Ya pêşiyê dibêje ez merîkî xwe xwe binê hukim dame. Hikûmet ser min hene. Wekî min re tiştek tê gotinê, xeber devê serwêrê min dertê yan devê xwe yê min dertê, ez ese wî xeberî tînime serî. Û isa jî bin hikûmê min de jî hene esker û xulam. Ez jî wekî wana re tiştekî dibêjim, xwe xwe wî tiştî nakim lê xeber devê min dertê. Ewana xebera min tînine serî. Dixwaze bêje wekî ez merîkî gunekar Çawa merî, wekî qedr û qîmetê xebera min heye, devê min çi dertê û ew tişta tê serî de, lê tu kurê Xwedê yî. Tu tenê xebera xwe bişîne. Ne ku wekî kubariya min îzin neda ez bihatama pey te, lê ez merîkî nelayîq im. Ez xwe hêja navînim, wekî tu bihatayî mala min yan jî ez jî bihatama pêşiya te min ber te lava kira. Na, tu tenê xebera xwe bişîne. Lema jî xwişno birano evî merî seba xulamê xwe xem dikir. Dibêje yekî hêja ye. Çimkî ew xulam ew xulam bû. Kîjan wekî xwestina axayê xwe danî serî. Kîjanî re seva xebera axayê wî qîmet bû. Lema jî dibêje seva xulamê xwe xem dikir. Roja îroyî ez û tu wekî em ew merî bin wekî bicedînin xwestina axayê xwe, xwestina Xwedê xwe, xwestina Îsa bînine serî, Îsa wê seva me xem bike. Ew e wekî seva me ber bavê wê lava navçêtî ke bêje bavo, xulamê min hêja ye, tu lê qenc ke, çimkî ewa ev meriyê wekî xwestina min tîne serî. Paşê dibêje Îsa ev yek bihîst ser wî zendegirtî mat û wana re Ser wî ser wê cimetê pey wî ya diçûn got, Ez we re dibêjim, min Îsraêlê de jî bawerîke aha nedîtiye. Û ewêd şandî vegeriyane malê dîtin ku wê ew xulam qenc bûye. Şikir Xwedê re. Çûn, çûn gihîştine cî da dîtin wekî ew xulam qenc bû. Xeber hêz û gihîşte cî nekîsa, birano xwişkno. Me re lazim e wekî em vî cûreyî bihar bikin. Nava van dewa de wekî wênega bêkirinê seba her xema em ê bihar bikin, em ê dewa bikin. Bêjin Xwedan divekî bariya me terê nake, me terê tu zaf dûr î. Lê paşî van xeberana wekî min bihîstin ez bihar dikim wekî xebera te zaf nêzîk e. Tu kîngê bêjî, tu kîngê îzna xwe bidî, wê ew xeber bê û ya xwe bike, wê bê serî her nivîsar wekî bona min heye. Wisa jî xwişno birano ez ê ji Îsaya pêxember serê 55 rêza 11 da bixwînim rêzekî dibêje, Isa jî xebera min. Kîjan wekî ji devê min dertê. Bê ber venegere cem min. Lê wî tiştî dike çi wekî min xweş tê û wî tiştî dike seba çi wekî min şandiye. Xwişk nabirano. Xebera Xwedê tu car bê ber venagere. Wekî xeber devê Xwedê dertê, wê wî tiştî bike çi wekî Xwedê xweş tê. Wê wan tişta bîne serî seba çi wekî ew xeber hatiye şandinê. Ne ku ew tiştana wekî min xweş tên lê ew tiştana wekî wê Xwedê xweş bên. Disa jî em ê bihar bikin, bihar bikin, dilê xwe ber Xwedê vekin. Bêjin Xwedan, seba xema min jî tu xebera xwe bişîne. Seba xemê min jî tu îzna xwe bide wekî ew xeber bê têkeve emrê min û her pirsê min safî ke. Em ê naga ber Xwedanê xwe tabin, em ê dilê xwe vekin. Bîna vî merî ser sed, bêjin bavo, ez merîkî nehêja me, ez merîkî gunehkar im. Para min tu tiştê qenc de tune bîye û ne jî wê hebe. Lê naga min seva xebera te bihîst, min seva hezkirin û rema te min bihîst bavo can. Min naga bihar kir wekî tu zaf nêzîk î. Wekî hatina te ne lazim e lê tu dikarî xebera xwe bi bişînî. Çimkî xebera te xaxa tu yî bavo can. Xebera te ye wekî rûmeta te eyan dike û kirê te nîşan dike bavo can. Razîbûn navê te re. Em ê naga dawa bikin dilê xwe ber Xwedanê xwe vekin. Bavê me ya zimana. Bi navê kurê te Îsa Mesîh em pesnê navê te didin bavo can. Em dilê xwe li ber te vedikin Xwedanê min ê şîrin. Em bihar dikin wekî tu xebera xwe bişînî wê her pirsê me bêne safîkirin lê bavo can em serê xwe li ber te datînin. Pesnê navê te didin Xwedan Îsa Mesîh razî bûn navê te re. Tu dibînî bavo can zaf xemê me hene bavo can. Zaf tengasî û ceribandin evrê me de hene û em seba wê yekê razî ne ji te. Çimkî bi xeberê dîsa me va eyam bîye. Wekî yek dixwaze emrê xwedênasiyê de pêş de here, wê zaf tengasî û ceribandina re derbas be. Û ev tengasî ceribandinin roja îroyî wekî me ta dikin, wekî miqabilî binyata me şer dikin bavo can. Wekî ev tengasî û cefa nîbûna emrê me de me tu car te nas nedikir. Em ser kûraya nivîsar û xebera te em venedibûn bavo can. Tu dibînî wekî zaf merî hene. Wekî xwedênasî wana re vebîye bavo lê mecal wana re nayne dayînê wekî herne civîna tu riya wana rast dike bavo can. Tu dibînî wekî zaf merî hene wekî dinivîsin, lava dikin, dawa dikin wekî tu bedena wana şîn kî bavo. Çimkî em zanin ev tişt ji te re ji aliyê te de tê dayînê xwedanê me. Tu ew ê şabûn û hezkirinê de jî bide wan dê û bava wekî ewana jî bikaribin zarokê xwe re şabin xwedan. Esa jî zaf nexweş hene nava cemaeta te de xwedan. Wekî dixwazin tu sihet qewatê pêşkêş kî bidî wana de. Wekî ewana bi wê sihet qewatê bikarin xizmetkariyê te re bikin bavo. Bibine derdanê temiz û pîroz sewa rastiya te xwedanê me yê şîrin razîbûn navê te re. Esa jî em tewa te diqete dikin seba miletê me. Wekî tu xwedênasiyê ronaya xwedênasiyê hê eyan kî. Ewan malana kîjan wekî seba te nebihîstine Xwedan. Wekî ev mizgînî negihîştiye van mala de bavo can tu vê mizgînê bigîne wan mala jî bavo can tewa qete dikim. Tu miletê me bîne ber bi rastînaskirinê, ber bi xwedênasiyê bavo can, ber bi hezkirinê Xwedan can, wekî bikaribin seva hev xem bikin emrê xwe jî bidin wekî lazim be razîbûn navê te re. Wisa jî seva wan mala ku derê wekî edlayî tune şer dava nav mala de hene orta mêr û jin zaroka de bavo can tu xaxa xwedê edlayî tu têkeve wan mala bavo can tu edlaya xwe ya hezkirina xwe ya mezin têke wan dila de bavo can wekî bikarbin tevî hev lev bên xweda nava edlayî û hezkirina te de bijîn bavê me remê şikir be navê te re. Em her tiştî didine destê te bavo can û bi bariyê hîviya cawa te ne. Mala te ava be, bav ku rehê pîroz. Alêlûya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te yê pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibexşîne deynêt me çam dibexşînin deyndarê xwe. Me neve ser ceribandinê, ji yê xirab tu me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî barê me rakirî Akor bi çav kirî amirî rakirî riya rastî danî İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî barê me rakirî Akur bi çav kirî amirî rakirî riya rastî danî Miskîna Mesih hatî ma tu bawar bikî Derya xilas vekirî her yek dest rakirî Miskîna Mesih hatî ma tu bawar bikî Derya xilas vekirî her yek dest rakirî İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî barê me rakirî Akur bi çav kirî amirî rakirî riya rastî danî. Malum mawalete bira te xilas nake Dilê xareş neke Mesih xilaskar e Malum mawalete bira te xilas nake Dilê xareş neke Mesih xilaskar e İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî İsa Mesih hatî barê me rakirî Akur bi çav kirî amirî rakirî riya rastî danî. Mesîh ban te dike Biraz meke Mesîh rabike Va dilê xaveke Mesîh ban te dike İsa Mesîh hatî. İsa Mesîh hatî.